nas nakin ji bo we jî dikarim wiha bêjim ez jî xelkê Cadînê me, Cadînê Agirî, Serhedî me. Ez Seydayê Cigerxwîn jî berî her tiştî Kurd im, ez jî me berî her tiştî Serhedî me. Tiştê din jî paşê tên, ew teferuat in. Yanî ez derbarê. Baş, malê ava. Em li ku hatine dinyayê ew ne tercîha me ye. Eger tercîha me bana belkî me bixwesta em li bajarekî din, em li welatekî din bên dinyayê. Tercîhekî wisa bidana te te çi dixwest, te dixwest çi bikî, tu li ku werî dinyayê? Yanî bi min wexta kesek divê ez dixwazim xwedira li vî welatî me ya ji vî miletî me ya ji vî tiştî me Ew kompleksek e, yanî ew çawa bêjim xwepiçûkdîtirek e. Ne ku wekî tiştekî xurt dibêjim, ez careke din jî bihata me ew ê, bihata me tunî ew tercîha min hebûya, ez ê dîsa Kurd bûma, ji Agirî bûma, ji Kadînî û gundê me yê û mezreya Tarimê. Yani mezreya me piçûk a ne, ez ê dîsa ew tercîha min dîsa ew e, çimkî ji ber ku divê însan xwe xwe qebûl ke. Saet. Em te dewam bikin. Em ana çîrokê dinivîsînin. Yanî esas mesela me çîrok heye. Çîrok ne ew tişt e tenê di pirtûk de be. Çîrok ev tişt e ana em xeber didin. Kesekî ji derve li me mêze bike tiştê ku em ana diaxivin binivîsîne ew dibe çîrok. Ji xwe mesela me jî ev e em ser çîrokê diaxivin. Tu sala çend hatî dinyayê? Yanî li vir hene ha binê yanî ez dikarim ji vir bixwînim îşte îhsan falan mesele ne ew e. Em ji xwe sohbetê dikin em ana çîrokek dinivîsînin. Ez li gorî mesela daneyên fermî sala 1979 de hatime dinê di fermiyetê de. 79. 79 Wekî têkilî nemiye ew li gorî fermiyetê cotmehê dibêjin lê virê çawa wexta ez hatime dinê dibêjin wextê golikberdanê wexta golik çêriyan ew çaxê edî nizanim bila be edî mîsal şey hezîran me nizanim di wê salê de hatime dinê piçûkî xwişkekî pênc bira me yani piçûkî malê me ez ji min piçûktir kes tune wekî dinê Erê ji xwe ji xwe ev piranî kurd em nizanin em kîja mehiya çi rojê hatine dinyayê. Te got ke wekî dema golik berdanê. Mesela ji bo min diya diya min dibêje dema erdheja Licê çêbû tu sê çar mehî bû. Erdhej em mêze dikin mesela hezîranê de çêbûye îhtîmale ev dawiya sibatê reşemiyê yan di serê edarê de hatine dinyayê. Em ji xwe wisa texmînan dikin. Tu bi xêr hatî. Sala 1979 de dema tu hatî dinyayê pirtûkek wisa li Agirî tune bû. Ne? Îro pirtûkek wisa li Agirî heye û pirtûkên wekî vê li Agirî hene. Li gorî te ev pêşketin e ya paşketin e? Ya helbet yanî pêşketin e, pêşketineke zêde ye jî. Mînak ez çawa bêjim me 2010 Çê 2005 de li Îzmîrê wate dest xebatê ziman kirin û çavê me ser pirtûkên ku me bigota xwendevan e bigota vê pirtûka kurdî bixwînin ev pirtûk heye ev wekî mînak yakî wekî ji bo spartekek wekî odevekî ev pirtûk destê me de tune yani tenê çend hebê Mehmet Uzun ev jî me wekî kopya digirt ama îro şukir bê tu lê dinêrî Hema me bi sedan pirtûkê kurdî û bi kurdî pirtûkên qalîte ne. Ne ku bê yanî ew bî. Mesela ev hevalê bira hazir em hema gişkê jî aliyê ziman de pêşketî ne. Hem ê pirtûk nivîsine, ê lêkolîn kirine, hem xebatê ziman, xebatê lêkolînê. Ev ji bo me firsendek e, şansek e. Yanî ez Ji bo xwe jî wekî şans dibînim kî ez jî tevî wî kerwanî me. Yanî ew barê ku wan da ser milê xwe ez jî bi wî barî ketime bin wî barî. Yanî min jî milek daye wî barî. Yanî hêvî dikim em wî barê jî bi hev re bibin. Hêvî xwe çi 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 tine. Yanî pêr ez mesela pênûsek bînim cîkî paş hemen ez ewê pênûsê dikim. Yanî ev têkilî belkî têkilîke fizîkî ye lê ema wekî ruhî jî ev ew heye. Nivîsandina çîrokê zû derkeve. Beriya ku pirtûka helbesta derxim jî min çîrok divinîsî lê ku nek çapê. A rast beriya wê niyeta min e çîroka hebû. Helbet min jî wekî heme me her kurdî min jî berî ê tirkî divinîsîn helbestê tirkî, çîrokê tirkî piştî me em kurdî hîn bûn. Edî me got çima em bi zimanê xwe nenivîsin. Yanî wî çaxê de dest pê kir lê nişka vir zav çav 2018 de me got em ê pirtûkê çap bikin me helbest derxist. A rastî niyet ew bû. Niyet çîrok bû. Ji bo kes benda pirtûkê jî nebû ez ê pirtûkê derxim ji ber ku çi mesela xebatê siyasetê dikin nava xebatê ziman de bû kesî ew derj nedikir ya em mesela pirtûkeke kurdî binivîsin ya ez ê pirtûkeke bikim. Ew çendî surprîzek bû. Di vê pirtûka min de jî tiştek wiha çêbû her kes li benda helbestê bû. Yani her kesî digot te pirtûka duyemîn helbest e. Lê me wir de jî dîsa surprîz kir me çîrok nivîsî. Yani ez dikarim bêjim çîroka çîroknivîsî yani hema belkî 15-20 sal zêdetir heye. Yani çimkî yani tabii em ji me jî nekîne. Okey. Zû de heye lê awayê ku niyeta pirtûkê jî eva sala duduya falan yani min got erê ev çîrok divê bibin pirtûk. Belê ser xweş mala te ava. Tu çîrokên xwe kîjan demê dinivîsînî? Yani mesela em bêjin pênc demên xwarinê hene ne nav kurdan de. Nav tirkan de sê demên xwarinê hene. Ji xwe rojekî ji min pirsî yekî, yekî tirk ya got ferqek çawa heye di nav kurdî de tirkî de min got binêr hûn sê caran nan dixwin îşte kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Min got ê me pênc hene û her yek jî navê wan cuda ye. Gelekî gelekî şaş bû. Yanî xurênî, taştê, nawroj yan jî firavîn, şîv û paşîv. Ji ber ku mesela me ne ew e ez nakevim wir. Tu çîrokên xwe kîjan demê dinivîsînî yanê serê sibê, êvarê, bi şev, xewda, çi zanim nav nav nivînan, kar de. Pirsek ecêb bû ne? Yanî na, bele pirsekê xweş bû. Rastî ev heye. Me jê re ji belkî me xeber da, işte mamoste Mihemed Dayê Kek Abdullah behsa cixarekişandinê, helbest nivîsandinê kir, dey me got ku yek işte hetanê ez cigarê nekişînim naveke. A min rastî jî yanî ji ber ku ew heyata ke min e, ew konfora ez bêjim ya wele ka işte ev saet bûye işte dehê şevê ka ez rûnêm tiştekî binivîsim, yanî ew luksa min, ew konfora min tune, ew şans jî tune. Ji xwe ev ji bo nivîskariyê jî ne ewek e, yanî ne pîvanek e. Yanî a min ça bêjim çi wextî dibîn ha çi wextî jê bigre. Yanî ewa wê binê wê ye. Em dibêjin tikê me çi dibû moçik dibêjin ne weta ewa çê dikin weta tişta çê dikin pekî oye falan digot e gore çê dikin digot işte em binê daxin me binê daxist ew ê bidî biparatî. Wata ez ew ê qalibê wê çê bikim ez carna mesela li kar carna ew kî lê piranî a bêjim dibe ku belkî hinekî ew xisleta rojnamegeriyê be mesela zêdetir bi çavdêriya civakê mesela yani mînak ez ew ke di wata li erebeyek siyar dibim her Ne yani mesela dem mesela qet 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 tu em bêjin nafikirî ya tamam bise ez ez vê deh deqeyê xwe ji bo çîrokê veqetînim. Na işte ez tamam ew ez tamam. Ew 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 tişt cem tune yani ez nabêjim ya wele ez ça dikim ez qalibê wê wekî karkasayê pêşî çê dikim heşê xwe de ez çê dikim û bizanim çend tiştê ku te ew xîmê wê ku meriv bîrek ew hebe ez ew ê di cihekî de yan not digirim ez ê paşê Serê xwe re dinivîsim diçim. Yanî ji bo nivîsandinê wext venaqetê. Nabêjim îşte di vê saetê de binivîsim yan jî îşte yanî îlham teyî tu zanî ew bi helbestê de zêdetir bê îlham zaten nabe. Îlham nayê tu nikarî binivîsî. Lê çîrok jî hetanî ku eger ku tiştek te serê xwe de diyar kiribe tune be tu nikarî mesela bêje wekî. Wiha bêjim dirêj nekim. Yanî ez carna ça bijim wext çê dibe mesela pêncê sibê de jî dinivîsim. Carna mesela lê dihêrim mesela nîvro jî carna erebekî de carna rêyekî de. Yanî dema min e ku tu bê sabît tişt ez vê saetê de dinivîsim yan vê saetê de îlham tê tune. Çawa were em ser çi. Tu qet ji xewê rabûyî te nivîsandî? Belê. Çawa çêbû? Çawa çêbû? Ka ji me re bêje. Yanî mesela ez ne kesekî. Ev tişt biborin ez ana belkî tiştekî basît bû ama ev tiştên gelekî muhîm in yanî. Yanî însan çiqas adapte dibe ew tiştê ku dike, ew karê ku dike yanî helbest e, çîrok e, roman e, stran e, kilan e, kilam e ferq nake. Eger bi wê re bijî carinan ew dibe xew nayê. Yan jî ketiye xewê ji nişka û ji xew radibe û dibêje bise ez vê notê bigirim yan jî nizanim çi dikim ji bo wê pirsgirêk Em jî dikarin pirs bikin ya? Esas me wisa kiribû bi ser bi bo ez bêjim. Ana nîv saetê me temam bû. Esas min filan dor 40, 45 deqe min ji bo me veqetanû û paşê min got em bipirsin. Lê tu ketî navberê kerem ke. Yani ne ka ji bo bikeve navberê. Nake em ji Yani çîroknivîs mesela çend heb çîrok te berê guhdar kirin yan jî bingehek wisa hebû te li ser vî xîmê ew ava kir. Pirsê me hebûn bila. Belê. Çünkü yani em tişta ku zanin her tiştek de bingehekê wê heye. Elbet. Elbet. Çîrok jî eger ku tu ser xîmekî wisa bihêz ava nekî çawa çêdibe ez ew ê dixwazim te çend heb çîrok guhdar kirin çîrokê. Yani tiştek hebû. Berî tu bersiva Mihemed bidî bersiva min bide. Ji xewê rast bî yan na ew muhîm e. Bo min muhîm e yani. Helbet gelek cara ez belki ez ne kesekî xewarim mesela serê sibê ez roja yekşemê saet şeşa da heşer dibim. Yani roja bixebtim ci roja nexebtim yani kesek dibêjî yani heta ez xweziya cana gele hevala dîm dibêm çi ya wela dê saet 12 ez hê raza bûm. Ez ji ber ku ez serê sibê ranacim gelek cara jî tey me mesela destê sibê me cana qelbê xwe de heşer dibim. Yani tu mesela ew dibî tem te xwe dirêj kire min rê ew ke yani heşê te vekiriye tiştê nebîre te gelek cara tişt wisa çêbûne. Ew ne me dibêjim yani ji ber ku êdî imkana telefon heye ka bi ser binivîsim bire neçe yani gelek cara ew tişt bûye êvara jî te serê sibê bêtir Serê sibê bêtir. Bêtir ew tişt Baş, pirsa Mihemed ez dubare bikim yan? Na, bir tane. Ma tişt helbet tiştek heye. Divê ku tu tiştekî wek te got ji bingeha wê va neyê wî wî çand wekî xwarineke rijiye. Yani wiha bêjim Di vir de mesela İhsan heye yani Sofî İhsan dibêje yani ew Sofî belkî tu yani nizanim. Tu zanî cana me piştî pirtûk çap dibe me hîna tişta poşman cem. Hadi xwezî me filan tişt bikira xwezî bêvan tişt bikira. Divê pirtûkê de ev tişt hate serê min. A rastî em min ev ê bêjim di ew ê de di pirtûkê de hetayê destê min hate min ji biwêjan feyde girtiye. Ji xwe me hevalê xwe nizanim mesela di nivîsê min e diyarnameyê de jî ez piranî mesela mamoste zêdetir hakimiyan nivîse ji ber ku ew kontrol bike paşê diweşîne. Heta ji te ez bi nivîsê xwe ya bi gotineke pêşe ya biwêje gel dest pê dikim ya jî xilas dikim. Çunkî biwêje gotineke pêşe cana şûna hezar peyvî digire. Hezar tiştî bêjî qasî wî biwêjê mesela cê ew ê cê hinan de.